mücadeleye sahip çıktığınız için Jihela Dem Partiye var İstanbul'il meydana bağcıları mitinga azadi hateli darxistin. Gelek kes beştari ve civine bun u daxwaza aşti u azadiye kirin. Hevserokê giştî Dem Partiye Tuncer Bakiran beşdarî ve mîtingê bû. Bakiran divê derê da li ser pêvajiya aştiyê rawestiya û ragihand ku azadiya rêberê PKK Abdullah Öcalan derêya aştiyê veke. Bakiran bangî hikûmetê jî kir û got berî betdaneya meclîsê pêdivî bi derxistina zagonên çarçoveyê hene. Beşdervanên ve mîtingê jî ragihandin ku çareserkirina pirsgirêka Kurd dê karê Tirkiye asantir bike. Emîro hatire mîtînga me îro li her çaranê Kurdistanê heye, Amedê heye, li İstanbolê heye. Ji bona aşîtî û azadiyê em edaletê dixwazin, en pir jî em ji bona serokantî îro li vê dirkêne. Îro gerekî ji bo azadiya wî em bijûr derxînin. Ji bona milletvekîlê me, ji bona gencê me, ji bona qîzê me, xortê me, hemû binê zindana dene. Ev aşîtî îro mîtînga me ji bo wê ye. Em aşîtiyê dixwazin, em hevkeviyê dixwazin. Evaz çend hezar sala xelqê Kurd eva zimanê xwe dike, kultura xwe dike, mekteba xwe dike. Tamam eşitlik bibe. Ewan yaştiyan berde, apo berde, Serhayî Demirtaş berde. Demokrasi ev e. Li gor daxuyaniyên hikûmetê jî tê ragihandin ku ji bo bêterorkirina Tirkiye pêdiviyek ku zagon di demeka herî Kurd da werin derxistin. Daxwazê gel jî di vê mîtingê da ji hikûmetê ew bû ku bila li ser sozên xwe bisekinin û bila hikûmet gavên erênî bavêje. Ez dixwazim aşîtî çêbive biratiya gelê me a hemû her çar parça û dixwazim em Kurd bibin yek. Ez her wextî barişê dixwazim, her wextî azadiye dixwazim, yekîtiye dixwazim. Min divê ev xelqê Kurd bin desta derkeve, ji bin zilma xelqê derkeve. Mîtinga azadiyê bi stranên hunermend Tara Mammadova û Koma Agrêjiyan bi coşaka mezin berdewam kir. Beşdervanên mîtingê bi dîlan û govendên xwe hevalrêtiya strana kirin û bi duruşmên azadî ji bo Kurdan, çareserî ji bo pirsgirêka Kurd dawî bi çalakiyên xwe anîn. Eyüp Demir, Dengê Amerîka, İstanbul.